Zarhunera Havînî bi dawî bû. Çiqas feyde kir, çiqas deng veda xwendekar ango em bêjin zarok di betlaneya Havînî de. Xebatê Zarhunera Havînî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî hate meşandin li herêma Cizîrê, di heman demê de li herêma Firatê li 11 navenda ev xebat me da meşandin. Bi pêşengtiya Şanoya Çiya, her wiha Tevgera Çand û Hunera Mezopotamyayê û bi alîkariya hin rêxistinên derveyî welat wek Fonti di Pace. Di vê xebatê de nêzî 1081 zarokî beşdar bûn. Kurd, Ereb li gelek qada ev xebat hate meşandin. Beşên şanoyê, beşên mozîkê, beşên wêne, di heman demê de dans tê de wek beşên huneriyê ku hatin çêkirin û gelek çalakî di vê havînê de hatin meşandin. Nêzî 11 çalakiyê biçûk di heman demê de 11 lîstikê şano hatin amadekirin. Komên muzîkê, konserteke muzîkê cara yekemîn li Rojava konserta zarokan hate çêkirin li bajarê Dêrikê, Koma Kulîlkên Rojava û grûpeke dansê jî alîkariya rêxistina stêrkiya zarokan hate amadekirin.